Efsaneyên Dêrika Çiyayê Mazî, Birca Pîro, Çil Xortên bi Gulî. Nivîs Eyûb Güven. Efsane yek ji berhemên herî bi qîmet ên wêjeya gelêrî ye. Ew di navbera dema borî û roja îrowîn de pira veguhestina çandî ava dike û alîkariya me dike ku em mirov û avahiya çanda wan baştir fam bikin. Ji gelek aliyan ve Dêrika Çiyayê Mazî. Nivîs Eyûb Güven. Dêrika Çiyayê Mazî li Kurdistana Bakur li herêma Başûrê Rojhilat cî digire. Dema mirov bixwaze dîroka navçeyê fêm bike, divê bi du aliyan ve lê binêre.